دوی هەموار کراو سێم رونشتنا 23 حزیرانê ya Perlemanê Kurdistanê bandoriya xwe hêlaya li ser Rojava Kurdistanî. Ew layενê zortirîn kartêkirin lê hatiye kirin Yekgirtû Îslamî Kurdistan e. Nemaze Perlemanterên wê li parêzgeha Duhokê. قال تو شي حاضر ببي البرلماني تو السرلايدي بحساب كرن وهكذا تو حاضر جنبي تو جيرو لا انجري فيلاني عندك قصة يعني تفكيرك منالي اس بيجم يعني تفكيرك كنا باخذ انا باشا روجا في ملتي ام تشيكاودان داينا خلف بيوستي تشيا بيفيت خلكي تشنا 2017 برنامج وان لا انا دي تشي بيت بو خلكي دي تشي بيجن افا هتكبرن از نافي دانم کو هکا ویسروبری تولگل جماوری سر دریب کی Yekgirtû ew layενê nêwangîriyê dike di navbera layenan da bû sazanê li ser pirsa serokatiya Herêma Kurdistanê. Lê ji alekê dîve ew li ser du cemseran kar diket. Yekgirtiya İslamiya Kurdistanê rolekê siyasî du cemserî dibînîtin. Anku desteka serkirdatiya yekgirtû li devera badînan ku pitir ji bêjêr bandora partiya xwênezîkî fikra partiyê diketin û herwasa li Engirê yekgirtû serkirdatiya yekgirtû li devera Silêmaniya jî xwênezîka îdeolojiyet û ramana goran û yeketiyê diketin. Berpirsên wê partiyê li parêzgeha Duhokê bêdengî helbijartîne. Berova jî helwîstê wan yê berînûk e ku pirêga ranyehandinê nerazîbûnên xwe digel serkirdatiya partiya xwe eşkera dikirin. Azan peyveka kehiye lêdwan û meydana mîdyayî da. Lê hêşta el meydana siyasî û hûra perlemanî lêktirazan e. Xelk çavere ye ku ew lêktirazan jî bibîte sazan. Çünkü girêdayî paşa roja milletî ye. Eyüp Nesirî Rodaw, Duhok.